Operasyona ewlehiyê ya ku li Kampa Holê hatiye destpêkirin îro di roja xwe ya duyemîn de berdewam kir. Hêzên ku vê operasyonê rêve dibin duh ragihandin ango îro ragihandin ku ji duh hetanî îro 28 Gomanbar li Kampa Holê û derdora wê hatine girtin. Her wekî hêzan destnîşan kirin ku 16 ji van kesên hatine girtin çeteyên DAIŞ'ê ne û li kêleka wê jî gelek çek û cebilxane jî li kampê hatine desteserkirin. Li hêlekî din îro operasyon di roja xwe ya duyemîn de li beşên jinên DAIŞ'ê û penaberên Iraqê berdewam dike. Di operasyona li Holê de 28 gumanbar li kampê û derdora wê hatin girtin. Piştî lêpirsînê derket Holê ku ji van gumanbaran 16 çeteyên DAIŞ'ê ne. Şopandin hate kirin di encama wê de hem li kampê hem li derdora kampê 28 kes ku têkiliya wan ku bi goman bû ku têkiliya wan bi şaneyên DAIŞ'ê re hebin. Lê di dawiyê de piştî hevdîtinan, piştî lêkolînan derket ku ji wan 16 kes raste rast têkiliyên wan bi şaneyên DAIŞ'ê re hene. Ji wan hem di nav de jin hene hem jî di nav de zilam hene. Her wiha gelek çek û cebilxane hatin dîtin û desteserkirin. Ev hemû encama operasyona ewlehî ye ku duh hêzên ewlekariya hundirîn li kampa Holê dabûn destpêkirin. Operasyona ku bi desteka YPJ û QSD'ê bi rê ve diçe, bi hemû hêza xwe îro berdewam kir. Îro lêgerîn li beşên jinên DAIŞ'î û penaberên ji Iraqê pêk hat. Gorî melûmatê ji me re hatinî, em jî gorî wan melûmata melûmat yanî weke gotî ev xelayê DAIŞ dîsa di muxeyemata de kar dikin, gelek tişt sîleh derbas dikin. Em dixwazin bigihîne wa kesê ku weke gotî gelek muherib di vir de kar dikin. Meselen nuqta didin ser va aypata me aypata nuqta didine meselen weke gotî cihê wa ê muxtes ê dervî muxeyemata. Ji ber wilo jî ev hedefê me ê esasî ne ku em bigihîne va hedefa em va tişta ji dest wa bigirin. Yek ji wan hedefê vê armanca ku vê hemleyê dest pê dike ji bo aramiya li herêmê giştî de mexatirê dewleta DAIŞ'ê de ku hîn heye rojane zêde dibe. Rastî ku ev bîne ser ziman de lewla ev parastina ku tê kirin rojane de û ev hemlê ku tê kirin de wê hîn mexatirê vê kampê wê tesîra wê li ser civakê bêtir haba. Wê nav civakê de piranî teqemeniyê bihata çêkirin, wê qetliama bihata meşandin. Dema em dê kampa Holê, kampa Holê bi xwe mexatiriyê wê her kes nas dike. Qumbela ku kijan deqî de bê teqandin. Ku ev qumbele bê teqandin wê ne tenê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tesîr bê, tevahî dinyayê tesîr bê kirin. Duh hêzên asayîşê bi daxuyaniyekê operasyona li dijî şaneyên DAIŞ'ê ya li kampa Holê da destpêkirin. Li vê kampa Holê ku 45 kîlometre li rojhilatê bajarê Hesekê ye, 35,323 kes hene. Ji wan 13,124 kes penaberên Iraqî ne, 15,805 koçberên Sûrî ne, 6,385 jin û zarokên DAIŞ'iyan in.